Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillahî rabbil alemîn vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Qalallahu teala fi muhkemil kitabihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahîm. İnne salate tenha anil fahşai vel munker. Sadakallahul azim. Gelê birayet Musulman, gelê xuşket îmandar. Xwedê Teala li Qur'ana pîroz da ew ayeta min xandiye ve dibêjitin, Bêguman newêj însan li xerabiyê û fehşatiyê û gunehê û pîsatiyê xilas diket. Ev newêja em dikeyn, ev newêje te bêt me xerabiyê û fehşatiyê û gunehê parêzîtin da ku cihê xwe bigirîtin. Newêj ronahiya çawa ye. Newêj parêzbar e ku însan diparêzîtin. Newêj dil aramiya însanê ye, dilê însan aram diket. Em tevît gelek baş newêjê têbigihîn aya newêj çi tişt e. Eger em xeybetê û fesadiyê bikeyn newêjê bikeyn. Eger em neheqî û zulm û zordariyê bikeyn newêjê bikeyn. Eger em heqê însana bixwîn zulm û zordariyê li însana bikeyn newêjê bikeyn. Eger em dilê însana bişkînîn qisêt req û nexweş bêjne însana bi newêjê bikeyn, em bi rastî em wê newêjê tênegihiştîne. Çunke newêj tevît miroy ewan hemû tiştane parêzît da ku bibîte newêj. Me got newêj dil aramî ye, qedr û qîmete însan qedrê xwe digirît, qîmeta xwe digirîtin beramber Xwedê Teala. Ber wê hindê ew newêja em dikeyn te bît newêjeke gelek ciwan bît, gelek maqûl bîtin da ku Xwedê Teala evê newêjê bo me qebîl biket. Her newêjeka em dikeyn eslen em wet û hisê bikin ku em ê li dîdar û dîwana Xwedê. Em ê gel Xwedê taxwîn, Xwedayê gel me taxwît û dibêjitin ey însan, ey ebdê min, were, were dîwana min, min ê bîra te kiri, ez hez kem te bibînim, axutinekê gel te bikem, newêj ev tişte ye. Ber wê hindê ew newêja em dikeyn tevê ciwan bikeyn da ku Xwedê Teala evê newêjê bo me qebîl biketin. Pêxember selallahu aleyhi ve sellem hedîseka xwe de dibêjitin, Dizîkerê hemiya mezintir ew dizîker e evê ku newêjê de li diziyê diketin. Vêca em gelek hişyar bîn aya newêja me ya çawa ne. Em newêjê de diziyê dikeyn yan ne tevît em wi tiştey hişyar bîn. Diziya newêjê ew e ku tu erkan û ruknêt newêjê cîbecî nekey, tu lezatiyê newêjê de bikey ku newêjê xweş bikey, ev newêje newêjeke maqûl niye, tevît em xwe li diziya newêjê parêzîn çunke navê diziyê yan navê dizîkerê navekê nexweş e. Kes hez naket navê dizîker bikewîte ser. Ya diwê tevêt em bizanîn evê newêjê wextê em dikeyn aya em çîne huzûra kê. Cilberekê ciwan, cilberekê paqij û maqûl biçîne huzûra Rebbê alemê. Eger şoleka me hebîtin, em biçîn li gel mirovekî paxwîn, mirovekî bi xwedan şol yan mirovekî mezin, em li mal de ser û berê xwe dêkeyn, cilkekê paqij, cilkekê ciwan dê têkeyne ber xwe, wet û dê çîn, dê çîne evê axutinê yan wê hevdîtinê. Ewe çi ye? Ewe ya wê hindê ye ku şola miroy bihête cî ku ew. Însan bizanîtin mirov qedr û qîmet yê te te we însan e. Vêca eger em bo însanekî hinde cilberê xwe hişyar bîn, aya evê ku em diçîne huzûra wi ku Xwedê Teala ye, Tebît em gelek gelek hişyar bîn cilkekê maqûl, cilkekê temîz dayne ber xwe û we topçîne dîwana Xwedê Teala. Lêre em hez keyn behsê vêhê jî bikeyn ku ew însanê bêxemiyê diketin niwêjê xwe de ku wextê niwêjê çît hema li ser guhê xwe dibetin Evê hê bi xwe nakete xem. Belê, em dibêjine ewan cahêla yan wan insana her niwêjeka te wextê çû, bêje xwe aya ewro min çi guneh kiriye, aya ewro min çi xirabî kiriye ku Xwedê Teala hez nekiriye em ez biçime dîwana we, Hez nekiriye ez biçûme huzûra we. Îca tevî hoto fikir bikeyn. Lêre em behsê dilpaqijiya insana jî bikeyn gelê cemaetê. Gelek cahîlêt me wextê em dibêjin niwêja biken, îbadet biken dibêjin a ya dilê me gelekê paqij e û temîz e. Ema li ayetêd Quranê wextê em berê xwe deynê evê Quranê û sere heta bine wextê em dixwînin em ayetekî de peyda nakeyn ku Xwedê Teala gotibît evê ku dilê we paqij bît bila niwêjê neketin. Çi axutin û ayetêd ho nînin ku Xwedê Teala bo me insana gotibin. Vêca ew însanê dibêjîtin dilê min ê temîz e û paqij e ber wê hindê lazim nîye ku ez nêwêjê dikem, eve îftiraweke, boxtaneke li pêxember diket. Çunke pêxember selallahu aleyh ve sellem biheşta kar kir, Xwedê Teala gelek qedr û qîmetê daye, ser wê hindê re şevê heta spêdê nêwêjê dikirin. Li pelg binê peyê ew pêxemberey dihatin. Haşa dilê ew pêxemberey gelek yê pîs bû ku ew pêxemberey şevê heta spêdê newêj kirine. Vêca eve bila li me nexapînît eve gotineke xelet e, em xwe bi wê gotinê nexapînin. Dûmahîkê axutina xwe dê bi gotinekî xilas kem. Evê ku dibêjîtin a ya ma niwêjê nekem dê çi lê hêt, evê hê em bi wan insana dibêjin. Evê niwêjê neket nabîte kafir, ema kafir jî niwêjê nake.